Belê temaşevanê hêja her li ser serbest berdana nûçeganê malpera Yekîtî Mîdya Mesûd Hemdî niha li bi awayekî zindî li gel me yî dema te baş be. Dema te baş be. Di destpêkê de em dixwazin bizanibin çawa te hat girtin û çawa te hat serbest berdan. Bi rastî roja çarşembê di şazdehê Adarê Asayîşê PDA Tirbespiyê hatin cem malê di ku ka hewiya xwe werêna û meşke derbas be cem me kerem ke me cem me Tirbespiyê du ştexalî me tira hene. Bi rastî ez bare çûm di me nizanîbû sedem çi ye. Ku piştî sê roja tehrîk min re vekirin. Ku ku ji bo mekteba we ne mirexas e, ji bo vê nakê em me em me te aniye vir. Ka tu dibê çi? Min got anakê min got ev mekteba hene anakê ne ji min tê xwestin, berpirsiyarên min hene ê vê mektebê ew ji wa tê xwestin ev tiştê hene. Belê di dema vekolînê de şêweyê axaftina wan ji te re çawa bû? Axaftina wan a kir tiştek yanî tişkî zelal nebû. Yanî çima mekteb ev mekteba we ne mirexas e, ev tiştê heneke çê nabe, ka em çi tê de dikin, em çi nakin. Yanî ez heftîkê cem xwe hiştim min tiştek bi rastî min tiştek ji we fêm nekir. Yanî roja siya ji min re tehqîq min re vekirina. Yanî tiştek ji we fêm nekir. Got ev mekteba he ne mirexas e ji bo wilo me te aniye. Ji ser vî esasî min got yanî berpirsiyarên min hene. Belê mebesta min ew bû muamela wan bi te re çawa bû di dema vekolînê de? Çawa bi te re diaxivîn? Bi te re nerm bûn yan bi te re tund bûn gotin axaftinê nexweştir digotin? Yanî muamela wan a kêm min re yanî di heps e yanî însanê ku bikeve di zindanê de yanî te çawa bî? Yanî di cîbarî nexweş e dişit yanî çiqa ku hepsê wan a kê xweş bin bes yekê wilo yek ne nefsî ne mirtah e. Yanî yek û yek nizanê yên ser tê ça ça tê girtinê tişkî. Belê kak Mesûd ev ne cara yekê ye ku çekdarên PYD nûçegihanê malpera Yekîtî Mîdya digirin. Ji ber çi hûn ji ber çi nûçegihanê malpera Yekîtî bi taybetî tên girtin ji aliyê PYD'ê ve? Belê Şêrîn yanî girtina wan a tê dibe hûn dijî PYD'ê ne hûn dijî siyaseta PYD'ê ne yanî em ne dijî siyaseta PYD'ê ne dibe hûn ev çi îdane ye û ev çend da çi ye yanî ji talîka derdixin û heta ser vî esasî me digirin. Gelek spas ji bo Mesûd Hemdî nûçeganê malpera Yekîtî Mîdya bi awayekî zindî li gel me bû spas.